Hilbijartinên 11 Nîsanê serkeftina xiyanet û şanoya Bafil Talebanî. Di 11 Nîsanê de di bin banê Parlamentoya Iraqê de ne pêvajoyek demokratîk, lê belê lîstikekê mafyawarî ya bi navê hilbijartina Serokkomarê hat lîstin. Bafil Talebanî bi kesayetiya xwe ya megaloman, bi egoyeke ku sînoran nas nakin û bi tênîbûnekî desthilatdariyê li gel wan aliyên Şîe û Sunnî yên ku hebûna Kurdan wekî jehrê dibînin li ser yek sifrê rûnişt. Hinek bi bêşermî dibêjin ev serkeftina YNK'ê ye. Ma bi rastî serkeftin e? Werin em li rûyê rastiyê vê şanoyê binêrin. Partiyeke ku di sindoqa de winda kiriye çawa bi ser dikeve? Gelo YNK di kîjan hilbijartina rewa de bûye partiya yekem? Ma di hilbijartinên 20 Cotmeha 2024 an de bi ser ketin? Na. Ma di hilbijartinên Parlamentoya Iraqê yên nehî Mijdara 2025 an de serkeftinek bi dest xistin? Qet na. Nexwe ev serkeftin ji kîjan qulê derket? Bersiv zelal e. Bafil Talebanî ço di hemêza dijminên sondxwarî yên Kurdistanê de rûnişt. Wî sond xwar ku bibe xizmetkarên netewperestên ereb û şovenîstên ku destkeftiyên gelê Kurd wekî gefekê dibînin. Ev ne serkeftina siyasî ye. Ev bi bihayê firotina îradeya netewî bi destxistina kursiyekê bi kirê ye. 11 Nîsanê roja mîsogerkirina kursiyê bi hevkariya dijmin. 11 Nîsanê ne rojeke ku PDK'ê winda kiribe. Ev roja reş e ku YNK'ê bi hevkariya dagirkeran kursiyê xwe yê lerzok mîsoger kir. Di siyasetê de dibêjin karên berê garantiya karên pêşerojê ne. Nexwe em binêrin ka Bafil di 10 salên dawî de çi garantî daye me. Xiyaneta Kerkûkê. Bafil bajarekê qedîmê wekî Kerkûkê radestê Heşdî Şe'bî û pasdarên Îranê kir. Ji bo parêzgerekî ku tenê navê wî YNK be, wî rêveberiya çandiniyê û saziyên stratejîk pêşkêşî Ereban kir. Ji dema Saddam ve cara yekem e ku bi xêra YNK'ê erebkirin yanî te'rîb bi vî rengî bi fermî vedigere. Wan Kerkûk firot, paşê jî parçe parçe saziyên wê firotin. Teror û tirs, kesên wekî Hevkar Caf tenê ji ber ku rexne li dîktatoriya wî girtin hatin qetilkirin. Li Lalezarê xwîna ciwanên Kurd hat rijandin û bi saxî hatin şewitandin. Talana aborî, qaçaxçetiya pereyan, destdanîna ser dahata gumrikan, şewata bi guman a bazara lengê û provokasyonên li Lacan, ev hemû karê Bafil û tîma wî ne. Nûnerê Hecî Şe'bî yan serokê partiyekê. Zêdetirî 40 rojan e Kurdistan tê bombebarankirin, 16 şehîdên me hene, zarokên Kurd sêwî man. Lê Bafil Talebanî li şûna ku hesabê vê zilmê bipirse, di 12 Nîsanê de derdikeve û ji ber êrişên Heşdî Şe'bî yên li ser welatên cîran lêborînê dixwaze. Ev ne tenê bêehlaqî ye, ev îxaneta li xwîna şehîdan e. Bafil Talebanî bi vî rengî nîşan da ku ew ne nûnerê gelê Kurd, lê belê nûnerê Heşdî Şe'bî û kesên wekî Rayan Kildanî û Qeys Xez'elî ye. Ew ê ji niha û pê ve jî bi heman çeteyan ku her roj êrişî axa Kurdistanê dikin re li dijî berjewendiyên gelê xwe tev bigere. Bafil Talebanî û YNK îro êdî ne aktorekî siyasî yê Kurd e, ew amûrekî şikestî ne di destê neyarên Kurdistanê de.